Silav bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraza ev a mihûn geştîne xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi êziyavê girêda ye. Bînerê hêjayê diyar e ku li sê heşt 2014 demê teroristên DAIŞ Şingal dagîr kirî û ew cînosayda hera mezin serê êziyan de înayî hejmareke mezin ji êzidiyan awareyî kampên Herêma Kurdistanê bûn. Li wî demî hejmareke mezin ji rêkxirawan girtine di gorepanê de û kar kirin. Lê demê çend salan e ew rêkxirawne roj bo rojê hinda dibin û êdî xizmeta anku harîkariyê nagihîne wan ew ê di nava kampa de. Yek ji wan rêxirawe ye ku rêxirawa JRS ku demê çend salan e kar diketinin bo bitir pêzanîne li ser karê vê rêxirawê me mêvandariya zorberêz Firas Silêman kiriye ku çareseriyê derûnî û dîsan jî berpirsê beşê çareseriyê û civakî ye li vê rêxirawê. Seyda Firas tu bi xêr hatî bo bernameyê Stûna Miraze. Gelek memnûn, spas gelek memnûn. Seyda Firas heka bo me pêşiyê de kurtiyekê li ser vê rêxirawê bo me biaxivî bêjî ev rêxirawa çi ye ji ku ve hatiye û karê çi ye? JRS, Jesuit Refugee Service ew bi erebî Munezama Al-Yesuiye li Xidmet Al-Laciîn hate esisandin ji sala 1980 li November bi tehdîd ji qibelê şexsekî digotinê Pedro Oropê Oropê ew qes qesekî mesîhî bû wextî ehdatê di Vîetnam li wan li wê dirê çêbûn û wez'ê bi zehmet bû hingê ew fikra jî re hate serî û vê muesesê ew vê munezemê bi rê ve biba û çêbika. Li sala du hezarê û şiklekî resmî li Vatîkan hate sicilandin û wekû şiklekî mu'teref bî duweliyan. Ofîsa wê reîsî li Îtalya ye, qaîda wê li Îtalya ye, li Roma. Munezemeke katolîkî ye. Hedefê wê murafeqa naziha û laci'a û xidma naziha û laci'a û dîfa'a ji hiqûqê wan bike. Hedefê wê ji sê xitwa pêk têt. Belê, ev rêxiraw bêjin kengî geşte bêjin Iraqê an Herêma Kurdistanê? Belê, û ev rêxiraw ev munezema JRS li teqrîben li 56 dewleta kar şixulê xwe bi rê ve dibe bo xizmeta awara û laci û nazih. Li sala piştî ehdathê 2014 wextê DAIŞ ketiye menatiqê me de li Şingalê û menatiqê dî ev munezema hate Erbîl wekû hemû munezematê dî duwelî karekî emergency î tari bi rê ve birin. Tu zanî wezah hingê gelekê î bi zehmet bû çi xete û plan nebûn weke nuha. Li 2016 dest pê kirin hatine Şariya. Devera Şariya, ev yek ji wan munezematê heke dihawilîn terkîzê li ser wan menatiqa bike, ew menatiqê nazih yan laci tîd muhemmeş. Ji ber wê ke em neçûne daxilî muxeyemata, em hatin li xaricî muxeyemata terkîz li ser kirin. Yanî hûn dibînin bên xaricî muxeyemata çi bi karê xwe bitir birêve bin yanî. Nabêjim te sedî sed ino her du cî ne weke yek û doyî ne bes el exleb ino terkîz gelek munezematê diçin li daxilî muxeyemata dişixulin bes wekû tu zanî Xaricî muxeyemata jî mihtac in lê ew jî hinek li hinek bînaya deyne, li heykela deyne, hinek li xêma deyne, hinek li. Yanî bi xêr kampa de yanî heke çoban di kampekê de çêbe ew rêxira bijîn girêdar be bes pê kampê ve bi xelkê wê kampê ve bes niha wê bûye am yanî hemû qarin seredana we bikin. Taban belê. Feşber hindê li 2016 hat li Şariye terkîz kir li ser piştî taban her munezemeke çû bixe Tînê çel muderekê bişuxulê divêt esesmentekî teqîmekê çêke ka wez'ê li wê dirê çawa ye û çi îhtiyacatê di wan û çi munezematê dî heyne û çi new'î de'mê li wê dirê tête kirin. Piştî teqîm hatiye kirin taban her munezemakê muxtese bi tiştekî, bi mecalekî ye. Kêm munezemat heyne mecalê am dişuxulin. Piştî hatiye dîtin îhtiyacatê di vê dirê bîtir de'mê îctîmaî, de'mê ê maddî, ziyarat, de'mê ê terbiye, gavekî mezin li terbiyê de hebû, li terbiya a qismê tedrîsî ez dibîjim ew meqsedê min e ji terbiyê, tedrîsî û hingê tu zanî talib nediçûne medresê, medaris baş bi rê ve nediçûn. Li 2016 dest bi vî mecalî kirin. De'mê xelkê kirin, dewratê îngilîzî vekirin, ziya ferqê ziyarata hebûn, ziyareta aîlata kirin, da wez'ê wan zanibin û her teqîmat çêdikirin. Ji wan ziyareta geştine îstîntac in wez'ê awerayê şeriyat xarcî muxeyem în derûnî gelek neyê baş e. Li 2017 rabûn meşrûekî î muxtes bi îlaca nefsî vekirine li vê derê. Belê dibêjin ka Seyê Firas ew ew nexweşê derûnî digirin yanî hala nefsiya bi wan çêdibitin yanî ew çî çêdibit bi wan yanî bêjin. Yanî boçî xelkê me hala nefsîye digiretin? Yanî egerekî reîsî heye serekî bêjinî heye ku xelkê me tujî derûnî bitin evê nexweşî? Xwe sualeke am e û li nefsîyê de ameten jî her sualekê cewabeke wê nîne gelek cewabê wê heyne. Heke ez bijîm heta halatê nefsî li hemû dinyayê heyne û her bi îxtîsar ino her mişkileke nefsî ji mişkileke îctîmaî hatiye û exlebiya meşakilê cesedî ji mişkilêt nefsî hatine. Ji ber çi li ba miletê me çêdibêt ewwel tişt ino miletê te yê êzidî yek ji wan sebeba ino muheyya cînîyen mueridî îsadmê bêt an îktîabê bêt wek ku newekî cînata îstiqbalê diket xweş tesîr li ser bête kiriniş Ehdatê diberî nuha, ji fermanê diberî nuha, ji sedematê diberî nuha. Eger ji bav û bapîra hewilîne cîlekê, hewilîne cîlekê. Em ê behta fermanê nîzînkî em ê geştine ez dijim heftî û çarê. Teqrîben tu ê ji bî tu ê lî dixerbitî hingê ededî mezin e. Ev yek ji esbab e. Sebeba di duwê her careke te got wî miletî xwe kewinand, xwe bi rê ve bir. Ev te pirsyar kir xas li ser miletê êzdî ji ber hindê cewabê me te yani terkîza me ne xas li ser bes li vê dirê a em ne em em ê nazihê ê li vê dirê dikin û ameten exlabiya wan 98 sedî êzdî ne ji nazihê di vê dirê. Yek ji esbabê dî no her careke vî miletî xwe kewinand, wed'ê xwe retiband, te dît carekê karîseke dî bi sêrî de hat. Fe wekî gehiştiye wî hedefî ino siqet nemaye, nebê dora xwe, nebê meşakil ji van ji van muşkila tî mid muared in tuşî keabê bibin, meşakilê muteleq bi qeleqê, bi exleb ino ker tu bibînî gelek gelek xelk xaseten jinê bi hemrê mezin dê mustemir şikiyatê dikin û ez leşê min tîşê, ez neyê mirtah im, meîda min tîşê, ez Tu diçe textor, textorê bije tiştek lî nîne. Eva hemû meşakilêt nefsî ne ji tevkîra zîda û û ji bêhedefî. Hedef musteqbel nizanin. Nizanin çi lê yêt. Nizanin sibe dê çawa bêt. Em ê li sala pêncê ne û me sala pêncê derbas kir piştî ehdathê 2014. Ew nêzîngî şeşê bûyîn û heta nuha Îhtiyacatê esasî daîmen nînin. Guhê te li peyvan bêz nabêjim me de yekser nînin. Daîmen nînin. Îhtiyacatê esasî yanî wekû xwarin û xedematê ê esasî ke lazim e ji her şexsekî re hebêt. Em ê geştîne sala me pêncê derbas kir, çar pênc aîle li yek xêmê de dieyîşin. Em ê geştîne me sala pêncê derbas kir, heta niha wê nizanin dê li erdê xwe vegerîn an na. Zayid teşetutake çêbûyî, hineke çûne vê erdê, hineke çûne wê erdê û hineke çû. Eva hemû tesîrê dike tu meşakilê nefsî hebin û tu muheyye bî. Yanî bi dîtina te yanî niha nêzîkî em nêzîkî şeş sala dibîn di nava kampa de şik yanî ew tu ku gotî xedematê hosa nîn bi wan yanî harîkariyê hosa nîn bi wan bêne kirin. Ev ji bûye egereke ku îro ka nefsiya wan a derûnî têk biçit? Mumkin. Mumkin ev yek ji esbaba bêt û gelek sebebê dî heyne me ji bîr kir em bîjin jî sebebê jî bes me got cîn cînat cînat heyne sebeba wê meşakilêt îctîmaî heyne sebeba wê meşakilêt edem îstiqrara wez'ê emnî û siyasî û û û û û îqtîsadî îqtîsadiyê gelek tesîra xwe li ser wez'ê nefsî heye. Bijin rêxirawa de çî beş we heyne yanî bi taybet şolê we ser çi ye girêdayî bi çî ne? Haliyen me du meşrû heyne li şariya yek ji wan meşrûa î berfireh e. Senterek wek ku tu dibînî me wê hey gelek neşatatê muxtelef tê de têne kirin. Yek ji wan neşata me rewda etfal heye û rewde jî ya musecele resmiyen ji qibelê vê dirê. Terîqeke a profesyonel de'miş ji zarokan re tê kirin. Vê cara talîma 220 zarok hebûn li rewdê bes me sekinand ji ber koronavirus sekiniye hemû neşita weke enşeta wekû xêr munezemat û êd hikûmî û nehikûmî hemû rawestiyayne. Ew yek ji neşata rewda, neşatekê ji êdî heye de'mê taliba dikin ev êd merahilê wekû sefa sisiyê û şeşê wan dewrata jî re vedikin, muderisat jî re digirin. û tînin li vê dirê ser hesabê munezemê dewratê îngilîzî, dewratê riyaziyat ke heseb talib grûpekê tê meşakil li çi madê de heyne muderrisekî tînin jî re digirin. Zaîd ferîqê ziyareta heye, ziyareta aîleta diket mustemir, berdewam da wez'ê wan zanibin. Tiştê dewratê xiyata û kuafêr û dewratê wisa wekû de'mê nefsî îctîmaî her mustemir heyne. Bijîn ev tiştê te diyar kirin ev kartêkirinê aliyê derûnî dike ku îro ew tiştekê xwe jî ji wê nexweşiyê dûr bin. Tab'an me lînkek wê hey ez da ji te re bikamirînim eva eva neşat esasî de me canibê dî me wê de'mê nefsî hey bi şiklekî. Î berfireh. De'mê nefsî wextê te got bin de'mê sehha el-eqliye, sehha el-nefsiye û de'mê nefsî îctîmaî dikim, mana wê te ferîqek lazim e mukemel hebêt. Ew ferîq ji çî muelif bêt? Ji bahithê îctîmaî, ew social worker dibijinê te, ew ke çin ziyareta aîleta bikin û zanibin û mutabea haleta bikin. Di do, lazim e te mualicêt nefsî hebin û xibra li ba wan mualica hebê. Sisê, lazim e te tabîbekî amil wî ferîqî de hebê ji ber wez'ê. Ji ber nedî meşakilê nefsî heyne meşakilê cesedî heyne da tabîb biçeyê kînê wez'ê ê ê mustefîd e ew eşxasê tên ziyaret dikin. Çarê lazim e te tabîbekî muxtes bi îlaca nefsanî hebêt. Îşrafî li ser wî ferîqî biket. Lazim e heger te dest bi vî kirt ev te xedema ev ev meşrû ev ev şexs hemû bi te re bin û tu bihawilînî tu îlaca nefsî dewa ne bes îlaca galegalê dewa jî jê re biwefirînî bi vê terîqê tu wê hawilînî binecihînî. Lê heta ev Tiştê min zekirandîn hemû jî gelek cara tinê fîdê nakin. Lazim e terkîzê ser aîlet jî bikî û aîlet bi te re muteawin bê. Tu de'm tu tew'iyekê bide aîlet û ev mered çawa çêbûye. Li dera dî jî lazim e tu ev ez gelekê dicim lazim e bes yanî zirûrî ye ev dewratê wekû xiyate û kuafêr û îngilîzî û ew enşîte berîn û hemû gotîn Diket û ji mal derkevî, diket û şoxlekî ve, diket û mihnekê bihelime, mihnekê sibehî tu bihelime xiyatê an bihelime hîlaqê an kuafêriyê, tu bî xwe ji bîra bikî û tu misteqbelen bî bişoxlî. Teb'en ev pêk ve murtebit e. Te behsê kir ku tu li hêrka ew li hêrka kar kin da xwe ji bîr kin lê îroka çî pêtiviya xêzana wan çî biket bo wî kesî ew ê îroka nexweşiya derûnî heye. Aîleyê çî biketin bo rêya baş e da ku ne li hêrka çekê wez'eyê dirust be bişte malê wez'eyê bitir têk biçitin. Ev sualeke muhim e û cewaba wê gelek bi zehmet e ji ber em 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 li em li mujtemekî de ne ger tu bêjî Şerq el Ewsat hemû jî newekî xecel heye ji ji îlaca nefsî û ba çûyîna ba textûr tebîbêt nefsanî ew mualicêt nefsî ew aliyê dî gelek jî heta niha fîhm nakin çi mesele ye. Geleka Yani gelek dibînin bêjtê tu nesaxê nesaxê nefsî te heye derûnî te heye yani çi bi şermîn bit bo niko an şerm diket bêjta kesekî ez nesaxim bi halê. Nexweşiya nefsî wekû hemû emradê dît cesedî ye. Wekû çawa yekî dexit hebêt, yekî sukerî hebêt, yekî meselen seretan, yekî Ew emradê nefsî jî nefsa wan ma re dayne leşê mirov de çi dibin û ke nehatine çareserkirin dê hingê gelek netayicê silbî de jî derkevin û dê tesîra xwe li ser eciyalê piştî wê mumkin bike. Şermîn ne bes li vê dirê heye li hemû dewleta heye lê li vir bîtir e û tebîî ye ji ber wekû Xasten piştî 2014 nû gelek ziyareta mualicêt nefsî û etibbayêt nefsanî dikin. Lê berî niha eslen gelek gelek kêm bû. Fe bi reyê min ev xecel, ev şermîna wan tebîî ye, muhtac e û ew eşxasêt muxtes bi vî mecalî tewîyeke baş bidine xelkê û li ser bişuxilin û ev şermîn, ev heyb çi kêm bibêt hêdî hêdî. Weqt jî re divê tê. Belê Seyda, diyar e piştî me pêşê de ji me behs kir ku li 2014 piştî vê cîrûsayê de serê Zîyan de hatî bi sedan rêxiraw keftine di gorepanê de ku sehê de û kar kirin. Lê bo demê çend salane em dibînîn ku ew rêxirawna roj bo rojê wê beref windabûnê ve çin û yanî karê wan namîn te yanî. Dîsa jî gazinda xelkê me ew e ku boçî rêxiraw ji kampa dûr bûyne an boçî karê xwe hêlayne yanî gelek gazinda ji rêxirawa dikin. Ewel tişt sebeba ino munezematê disehebin ino fund ew ewê dike dirav didin ew ew donerê dike dirav didin kêm kirin li ser Iraqê piştî DAIŞ xelas bû tebîî bû de'm li ser qut kirin gelek dewletê dî heyne dibijin mihtactir wekû Yemen û Efrîqya wan heyne bidinê tê. Sebeba di wê ino boçî munezemat xelkekî jî haciz e bi karê xwe re nabin min du rîsale heyne wekû wekû şexsek ez yek bo xelkê me û yek bo munezemat e. Ya bo munezemat e ino ew tensîqa qewî li nêv munezemata de nîne. Dê bes ji mecalê xwe peyivim yê dî ne ixtisasê min in. Yê mecalê nefsî meselen. Tu munezemekê bînî bi de'mê nefsî bişuxilî şeş meha salekê û tu biçî Tu zanî hinek nesaxê tefsîd mihtacin eleleqel salekê tu yê pî re bî. Û tu biçî dura dibîjî dirav xelas bû vete tesîr lî kir. Heta şexsekî dê pî re dişuxile dê terîqeke dê pî re şuxile. Di do heger tensîq heba dê mumkin hereke ciheke bi xwe girtiba new'en ma kever kever nebûba sedîsed bes new'en ma xedemat baştir bibane. Rîsala min e diye ji xelkê me re. Ev munezematê însanî û duwelî û mehellî ne mana wê ino her munezemekê lazim e hemû tiştê tehtiyacatê te Biwefirînê. No, her munezemeke bi tiştekê muxtes e, her yekî şexsekî Ekrem bi Kosret dê sed dolarî de min dê bije min ji vî tiştî bi tinê re ez nikarim çim bidime ilacê illa. Paşî hingê dê dê înwan û dê hemû tefasîla ji te re şînim nav û ew xidima min dayî lazim e ji wiyeke dirav re biçe. Bice her munezemekê bi tiştekî muxtes e. Her munezemekê karê newekî xedemata bike. Kêrnayê tu wî jî lazim e ew tişt hemû jî bêne kirin. Nabêjim me te ne muqeser in bes me gelek meşakil heyne û ew munezematê mewcûd nikarin hemû tiştî cover bikin. No xelkê me muhtacî wan rêxirawa ye na di nava kampa de bi taybet. Bîtir. Ji berê ji berê bîtir. Meşakil bîtir dibin xastin ji demê nefsî, ji canibê nefsî ve. Û ev heger nehate çareserkirin û xiteke stratejî ji musteqbel re nehate danîn, dê gelek gelek meşakilên nêv me de çêbin. Û yek ji wan meşakilê haliyen mitwacîn întihar roj bi roj zîde dibêt. Belê se bi diyar e berî du heyva şik yanî ev du sê heyva ka behsa nexweşiya korona tête kirin. Piştî ew hecer sihî bêjin hecer menzilî çêbû herêk di mala xwe de rûniştî û di mala xwe de mayî du heyveke. Ev ê çend kartêkirin ser wan kir ew ê hale nefsî ye yanî hale nefsîya wan zêde bêjin mecmûa wan zêde bûn yan kêm bûn piştî hûn seredana van seredana dikin û dîvçona van şola dikin. Ekîd berî berî bêne canibê nefsî tesîra xwe hebû li ser canibê iqtisadî, li ser canibê sihî. Piştî hingê xewfeke mezin ji xelkê re çêbû te xastin ev cîlê nuha ewel cara vî tiştî dibînê bi şiklekî am ala mistewel alem. Ya di duwê jî îlam gelek Gelek mewzûî tefxîm bû û xelk îlam xelk ney mutabi bû ji wan cîhatê dime'nî wekû Munezema Sehel Alemiye wekû Wîzareta Sehe ne bes ew cihê tabi'în in hemû sefha tevce sefha hemû jî ne sehe dibîjin eve diket qeleq zîde bibit û mumkin musteqbelen ma meşakilêt qeleqê hebin muzmin bibê li ba gelek şexsî. Bele bijîn Seyda Firas piştî çareserî aya ev nexweşî bijîn çareserê derûnî Çêdibin halê wan çêdibin yan jî berdewam hindek çêbûyîne yan çareserbûyîne? Teb'an teb'an çêdibin û wez'ê wan baş dibêt û û hes li ba gelek tiştî dibîne. Îlaca nefsî ewel şî li ba tebîbê dimînêt ew tebîbê heker teşxîsan meredê ba seh bike. Dûra li ba mualicê nefsî dimîne ke îlaca nefsî bi sehî bi rê ve biba. Nîvê dî îlacê li ba aîlet û nesaxê dimînêt. Heker ev jî miteawin bin erê çêdibin exlebiya nesaxa çêdibin. Belê Seyda, diyar e demê meş nema heke peyva te dumahî bo wan kesanên nexweşiyê derûnî heyîn yan çî bikin ya baş e îro ka piştî seredana wan dikin mal da çî bikin ya baş e da ku bêne dûrkirin ji vê nexweşiyê. Tinê min tişteke divê dibîjim. Meşakilêt nefsî ke çê bibin, meredê dike nefsî çê bibin û herekê ji me meşakil heyne li nefsî ki şexsek nîne heker hinek meşkilêt nefsî li bal nînin. Lê heker tetwîr bû û ma û te pirsyara musaedê nekir dê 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 piştî hingê întac bêt ji wî mered dibe meredek ji wan meşakilêt besît thanewî. Rîsala min ew e, heyb neke, bi kul thiqa were pirsyara musaedê biket. Bijîn kak Firas, navê tu wan têne nikwe windabûyîne yan jî hûn bo ragihandinê çawa yanî gelek care ditirsin ku wextê çil seredana yekî dikin ku navê tu wan belav bin yanî evê nexweşiyê derûnî heye. Yek ji meşarî'êt herî hesastirê meşrû'ê nefsî ye. Ji ber yek ji exlaqiyatê me ewel çî lazim e tu hîfazê li ser sirriyê û xisûsiyê ji ber kerameta wî şexsê ke tê muracea min diket. Ew tişt çênabê derkevin xêr bi tinê ji muşrifê tebîbê li ser te re. Ew ew galegala ke têye kirin çênabê derkevin. Ew nav çênabê muşareke bibin. Eger bi terîqa profesyonal bêt a çênabê kesek zanibê. Belê spas bo Firas Silêman bêjin çareseriyê derûnî û dîsa berpirsê beşê çareseriyê û civakî li rêxirawa GRS ku tu li mêvanê bernameyê Stûna Miraza bûyî. Gelek spas bo te. Gelek spas bo we, gelek memnûn. Memnûn. Belê bînerê hêja rêke ma tê dimaya vê xelekê ji bernameyê Stûna Miraza heta xelekeke dî mêvanekê dî li bin çavdêriya xwe dê bin. Esmanê, esmanê.